Welatê go bûbû mirinistan. Mirin li ser textê payîzê, payîz li ser textê demsalên ku li xwe digeriyan bûbûn siltan. Em hebûn û hew. Hebûneke dest û ling girêdayî, mabûneke kole. Di deryaya bêçaretiyê de di nava hêsirên gazinên xwe de li bende qedera xwe bûn. Gilî û gazin bûbûn straneke ku mirin ser dora wê bû. Dirêj û nediqediya. Divabû peyvek veşartî bihata gotin. Peyvek ku ji qermîçokê havînê re biba av. Ji biharan re bibe reng. Peyvek ku bibe sawa dilê tariya çile. Di guhê mirinên payîzan de bibe dengvedana jiyanê. Demê êşa qolincê zayînaya xwe. Demê êşa qolinca zayîna wê peyvê dadiqurtand. Ew peyva di koşeyên tirsê de benckirî mabû. Mîna qêrîna bayekî stûnên bêdengiya tije bendewarî anîn xwar. Tirs tirsiya fermandarên zer yên biryargehên reş di nava qîlê xwe de xwîn verşiyan. Dane ber pêlên babîsokê qêrîna xwe peyvek tije peyv bû, Kurdistan, rizgarî, bindestî. Tije sal bû, ne wekî yên ku guhê rojan bi gazinan xetimandibûn. Tevzînok bi erd û esman diket. Û berxwedan li peyvan zêde bû. Êdî mirin ji Kurdan ditirsiya. Teslîmbûn çok dan erdê û teslîm bû. Di Newrozan de bihar bi baweriyê şîn bû, bi agir hate avdan. Ax di bin lingê zorê de dikeliyan. Çiyan pişta xwe girê didan, xwe dixemilandin. Bêhna mêvanê ku bi sedê salan çav li rê bû dikir. Dilek divabû, dilek tîn, dilekî ku peyvên qedexekirî tije, dilekî ku ji mezlûman fêrî jiyanê bûbe, dilek lazim bû. Dilek ku karibe dengekî derxe, dengekî ku karibe hemû stranan di nava xwe de veşêre û bêje, Qoçgîrê, Dêrsim, Geliyê Zîlan, Dengek ku karibe di rûyê riyên koçberiyê de biteqe. Dilek divabû dilek û ew dil Egîd bû Egîd. Û ew dil Egîd bû. Çiyan bi dengê meşa wî ya pîroz dîlan dikir. Agir distran, kîna bi salan li himberî zulmê wekî çeman diherikî. Bejna wî dengê dilê çiyan dikeland, gazî hev dikirin, bê tirs dilîlandin, Egîd tê Egîd! Egîd tê Egîd! Her deverê xwe ji mazûbanê xwe re xwe mazûban dikir ji mêvanê çav li rê re. Egîd tê Egîd. Tenê Egîd dikare bibe mêvanê heybeta çiyan û çiya tenê dikare Egîdan hemêz bike. Û Egîd hat. Di nîvê tebaxê de hat. Ew germ, çiya germ û tebax germ her dever dikeliya. Egîtê Egît! Û dengê fîşeka wî gurmîn bi dîrokê dixist. Biryargehên reş şewitîn. Mirin û tirs reviyan. Text di bin fermandarên zilmê de dişkestin. Paytextan di nava qîlên xwe de xwîn davêtin. Hey gidî paytextno, egît hat egît! Bibû dengvedana peyvên ku tirs şewitandibû. Egît hat. Peyvên peyvên ku di xewdemayî distra mîna agirê berxwedana rêberê xwe jiyan bi xwe re anîbû. Ne dengvedana navê wî ne ya fîşeka wî bi dawî bû. Hîn jî egîd li egîdan zêde dibin. Hîn jî dengê çeka li hev vedigere. Egîd hatibû, egîd! Egîd hatibû, egîd!